Tevî ragihandina agirvestê lê jî hêzên Tirkiye dêşandina karwanên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e ku di heyama 6 rojan de 3000 alavên leşkerî derbasî deverê kirine. Tevî ragihandina agirvestê lê jî hêzên Tirkiye dêşandina karwanên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e ku di heyama 6 rojan de 3000 alavên leşkerî derbasî deverê kirine. Li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku hêzên Tirkiye 35 alavên leşkerî ji dergehê Keferlosînê Sînorî bi Lîwaskenderûn re derbasî devera kêmkirina asta şer kirine û berêxwedana bingehên Tirkiye li deverê ku bo yekê hejmara alavên leşkerî yên ji alî Tirkî ve ji destpêka agirvestê gihiştiye 3015 alavên leşkerî. Li gorî rawangeha Sûriyê ya mafên mirovan ji destpêka meha Sibatê ve û taniha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiye yên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li Bakurê Rojavayê Sûriyê gihiştiye 6420 barhilgir û alavên leşkerî. Her wiha hejmara leşkerên Tirkiye yên ku derbasî Sûriyê bûne gihiştiye 10300 leşkerî. Di pêncê mehaborî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel serokê Rûsyayê Vladimir Putin encam da. Di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û yek ji xalên wê civînê ew bû agirvest li deverê were cîbicî kirin. Lê li gorî ku rawangeha Sûriya mafên mirovan ew agirvest bi awayekî rojane tê bin pêkirin. Her wiha hêzên Tirkiye dişandina karwanên xwe yên leşkerî de bo devera agirvestê berdewam e.